Ji dema ku Recep Tayyip Erdoğan hate serdeseladariya Komarê, xwest ku li ser projeyên demdirêj kar bike. Da bibe sultanekî nû di ser dema 21-an de, an jî Atatürkekî duyem be. Û ji wê demê ve dest bi nûjandina têkiliyan bi welatên Erebî re kir, bi serî de Sûriya. Lê dema ku dît di krîza Sûrî de tevlihevî çê dibe, xwe kir dijmine yekem ji rejîma Sûrî re û di nêrîna wê de dê Sûriya bibe fersendek da sînorê Tirkiya fereh bibe. Lê tiştê ku li ser zemînê çê bû, rejîma Sûrî neket û hêviyên Erdoğan bi ser neketin û plana wî jî têkçû. Û li milê dinê Kurdên Rojava rabûn ser pê. Li vê barê Tirkiya du caran zirar dît. Careke ku rejîma Sûrî neket û penaberên Sûrî li ser Tirkiyê bûn bela û cara dun jî ku Kurdên Rojava bûn xwedan hebûn û plan û proje. Li hember van her du bûyerên toj li dijî Tirkiya ketina firokeya Rûsî gelek tişt bi xwe re anîn. Ji nav wan aşkarekirina armancên Tirkî li rojhilata navîn û xwestekên wê bû kontrolkirina rojhilata navîn deriya siyasî û aborî da. Rûsya li vê barê kertên Tirkî yên kevin û yên nû zelal kir û rojane cudahî û dijminahiya xwe ji Tirkiyê re da nasîn. Deriya şirovkirina helwestên Tirkiya di serî de çîroka şandina teroristan bû Sûriya. Tirkiya jî li hember van bûyeran xwe xiste şaşetiyan û di destpêke de doza Kurdî li Bakurî Kurdistanê xerab nirxand û ji bedêla ku aşitiyê bide welatê xwe û zirara Rûsî li ser xwe sivik bike çû şerê PKK vejand û çekdar şandin Sûriya û li pişt grûpên tundrew wek Nusra Sekînî û niha jî dema ku erd lê teng bû bang li NATOyê dike da welatê endam di wê rêxistinê de berevaniyê ji Tirkiye re bikin. Dewletên endam derêxistina NATO da ne li gor xwestekên Tirkiye kar dikin û ev bûye hejmarek jar ku derfeta aşitiyê ji destê Tirkiye derketiye, nema êdî NATO jî endametiya wê qebûl dike. Eniyên şer yên ku Tirkiye li xwe vekirin, çi li hundir û çi li derve, dihêle ku NATO li xwe vegere û Tirkiye derveyî NATOyê bimîne, bi taybetî dema ku NATO dibîne Tirkiye deriyên şer li xwe vekirin. Tiştê ku herî mijiyê Tirkiyê westa kiriye ew alîkariya Amerîkî ya ji bo yepegera û li gorî Sultanê Tirkiye Erdoğan rojana hawar dike da yepege û PKK teroristin û divê Amerîka xuya bike da Washington bi Qamişlo re ve an jî bi Enqere re bimîne. Lê eger em bibînin li hevkirina leşgerî û hevrêziya şer ku li Rojava dibe bi serokatiya YPG û hevgirtina navnetewî, xuya dibe ku Washington ji hevaletiya Qamişlo razî ye û tu giranî neda gotina Enqera li milê din peyede dibêje em berê xwe didin Washington da nûnertiya xwe li wir vekin. Gelo wê Erdoğan wê demê çi bike?